Hevî silav dikim. Hêvîdar im ku demekê nêzîk Serok û Rêberê Gelê Kurd Birêz Abdullah Ocalan û hemû girtiyên zindanan azad bin. Mixabin lazim e ez tiştekî bînim ziman, di vê rojê de ev girsa me ne girê vê rojê ye, lazim e xebat zêdetir bête kirin. Serê de ez xwe rexnedayîna xwe didim û hemû rêvebirên me, hemû temsîldarên me, hemû rêxistinên me bila xwe rexnedayîna xwe bidin û vê rojê îro şûnda xebat xurttir be, ew çalakiya geştir bibe. Heta li Kurdistanê bi milyonan gel ne rabe ser pêyan, bila kes xwe nexapîne. Baba ne yapacak?